Li rojayekî şwata sala 2004, du terorîstên ser bi rêxrewa Li Qaîde xwe gihandine bajarê Hewlêrê û gihiştine di nava du baregehên serekiyên du hizbên desaladar li Herêma Kurdistanê. Bu yereka tîrorî encam dan û bi sedan qurbanî li dîfxwe de hêlan. 18 salan birî nokew li rojayekiya cejna qurbanî û li êkî şwata 2004. Tawaneka trajedî û xwînawî bi pîlaneka pêşwexta darişti ji lê mezintirîn rêxrewa terorîstiya bî demê El Qaîde ve. Gelê Kurd û bajarê Hewlêrê bigiştî û Yekîtiya Niştimaniya Kurdistanê û Parta Demokrata Kurdistanê bi taybetî kirine armanc. Demê du terorîstên xwekuj bi kemerên mîn rêşkirî. Bi merema pîrozbahîkirina cejinê beşdarî marasîmên malbendê sê Yekîtî û leqa duya partî bûn li bajarê Hewlêrê. Li evî demî hindek jî berpirsên bilindên her du hizban de pêşwazîkirina kadr û hevwelatiyên siviliyên Herêma Kurdistanê dabûn. Her du terorîstên xwekuj xwe di nava her du baregehan de peqandin û nêzîkî 300 hevwelatî û kadr û berpirs şehîd û birîndar kirin. Ku 101 şehîd û 105 birîndar lê peyda bûn. Diyarterîn şehîdên Yekîtî Şaxwan Abbas, Qesr Şêre, Muhemmed Behrkew, Behruz Qeşqeşe. Yên partî jî Samî Abdurrahman, Şewket Şêxezdîn, Saet Abdullah û Mehdî Xoşnaw bûn. Ev bûyera cerikbir salane bê çalakî û daxuyaniyan ji layê berpirsên hizbî, hikûmî û hevwelatiyên herêmê ve dihête birînan. Di ev sala de bo vê bîreweriyê bi berhevbûna Mesrûr Barzanî serokê hikûmetê û Dr. Rêwaz Faiq seroka Perlemanî. Marasîmeka taybet ya rêzgirtinê li bajarê Hewlêrê hat esas kirin. Derbarê heman bûyerê Qubad Talebanî cegirê serokê hikûmetê jî di peyamekê de dibêjît. Her dem bo wergirtina mafên xwe gelê Kurd qurbanî dayne. Lewra nabît sexmeratî berjewendiyên takekesî, berjewendiyên netewayî û niştîmanî bêxîne di matirsiyê de. Her wezan Mekteba Siyasî ya Yekîtiya Niştîmaniya Kurdistanê jî di beyannamekê de radgihînî. Dijminên gelê Kurd bêy cudahî Yekîtî û partî û aliyên dîyên Kurdistanê dikene armanca pîlanên xwe yên ji navbirin û kuştinê. Hevwelatiyên Kurdistanê jî di sosyal medyayê de daxwaz dikin 5 cîhevan bûyeran bihêne wergirtin û bibene hêvînê êgirtina nav maliya Kurdî.